هفرین جامعه حل مجارا باکور بسکنن لیوی جاری دربازی روشا پدکا باکور ببن و دزانم برینها کنگراخ لحولر ساز کرن و دنجاموی کنگره دجی بریاره که وساسن ساندنه کو پارتیه کدن لباکور آوا بکن و مجاره امیگل برز بایرام ایاس اندام سرکراتیا پارتیه دموکراتا کردستان باکور کل استودیو میوانه ما بسکنن که بایرام گله که بخیر بی او کنگرا چنده بکو اساس کرد و چه انجام نوی هبون دەست پێکی سپاسیا خۆ دگەێنم بۆ vê derfetê û dixwazim bi du gotina bibêjim dest pê ka fîçera danasîna Rûdavê da ji min jî hatibûn pirsîn min gotibû înşallah Rûdav bibe mekteba xurtkirina demokrasiyê li civaka û siyaseta Kurdî da ew tişt pêk tê û em pê serbilindin û ez her wisa keyfxweşim ku îro li vê derê stûdyoyê amade me. Kongreya yanzemîn bûn. Partiya me ev îsal bû partiyeka pêncî û yek salî û kongra xwe ya yanzemîn jî di 24 mehê da yanî roja îmzakirina peymana Lozanê da dest pê kir û sê roj domand û di vê kongreyê da bi rastî biryareke ji aliyê siyasî û rêxistinî têgeheka stratejîk dîrokî hate dan herçi qasî berî sê salî jî ev biryar hatibû dan lê ew jêra wext nehatibûn danîn û welê bi eşkere konkret nehatibûn îşaretkirin lê vê carê yasayîkirina xebata me ya Partiya Demokratîk Kurdistan Bakur li Bakurê welatê me di kongrê da û bi yekdengî ez dixwazim binêwî xet bikim bi yekdengî bi riza û nêrîna hemû delegeyên me biryar hate dan ku li Bakurê Kurdistanê partiyekê yasayî vê dan û xebata me ya pêncî û yek salî piştî damezrandina ew partiya تێپەرێ دەرباسێ پارتیا یاسایی ببێت. کەک بایرام و شەش مابەرین ها بریاردا بووکو پارتیەکی ئاوا بکەن ها ئارمانجا ئاواکردنەوەی پارتیە چییە و بە تایبەتیژی ناوێوێ چ بە خەباتایەیە بچ ئاوایەکی بە؟ ما یعنی خەباتە یاسایی و خەباتە ڕەوا خەباتە ئەشکەرا بەری سێ ساڵە کنگرا خۆیان دەهادا وێ بریارێدا و li gorê wî me li jor karê xwe jî kir me platformên demokrat danîbûn PDK KDP bi Tirkî ew merhela têperbûnê bûn lê divêt kongrê da 24 mehê ku dest pê kir 25 mehê me biryar da ku êdî em piştê vê kongrê partiyeka yasayî deyin di nav 6 meha da حتما گرن ناوێژی یاسایی بە؟ ناف 6 meha da divê ev partî were danîn bê damezrandin eger nav 6 meha da ev partî nêwê tê damezrandin ême em kongreya duanzemîn li dar dixin û hemû biryar û desîlata din partî nav 6 mehan da neydaxistin yanî avakirin ême bi her awayî em ê lê kar bikin ev سەرکردایەتیە نوک و هاتیە هەلبژارتن bi taybet ji bo cîbecîkirina vê biryarê hatiye desthilatkirin û hatiye erkkirin erk hatiye daniye pêşiya navê partiya xwe diyar kiriye navê û her wisa armancê wê hedefên wê partiye armancê wî diyarin armancê wî li Bakurê Kurdistanê xebatekî aştiyane xebatekî demokratîk ya siyasî li Bakurê Kurdistanê bidomîne û li Tirkiye cîgehên ku Kurd lê dijîn. Siyaseta wî diyar e. Navê wî ez dixwazim rojnaman heqê rojnamevana heye ku li duyê tiştê nû bikevin lê ew nav em dibin biryara damezranêra de ye damezraner wextê ku lîsta damezranera çêbibe dê ew nav eşkera باشه و کنگراخ بۆ چ وە لە حولێرێ دارخست نە لە ئامەدی دو ناوەندên partiya me hene navendeke bîrewερî navendeke
هەروسا فیزیکیشی ئێمە پارتی دموکراتی کوردستان باکوور لە باکووری وڵاتێمە ناوەندا مەیە بیرەوەری استراتێژیک بەرزانە مە چەند کۆنگرێ خۆشی لە باشووری کوردستانی چێکردنە چەند کۆنگرێ مەژی لە باکووری کوردستانی چێبوونە دەمێن کو بریارن استراتێژیکژی تێنەدان جارنا بە هیمەت و پشتگیریە جەنابی سەرۆک و پارتیا برا پارتی دموکراتی کوردستان ئەم لەوێ دەرێ کۆنگراخوا چێکردن vê carê jî me vê kongraxwa li vê derê bi selamετî çêkir bi piştgirî û bi mêvandariya birayane ku weke her tê gotin li mala xwe. باشه گەک bayram em warin ser rewşa bakur nahûn bi taybetî çawa rewşa bakur dinê hin dizanin pêvajeyeke aştî hebû bi taybetî jî navbera İmralî Qendîl û Hedepê navbijvaniya û gel hikûmeta Tirkiye pêvajo bi rêve diçû xitimî sekinî heta bilgiştî em bêjin û piştî kudetayê yanî rewşê çabe pêvajoyê çi lê were hûn partiyên di bakur hinê bi çawayekî tê de rola we hebe nebe berî ez bikevime vê derê dixwazim bi du sê noxta hedefa vê kongra me jî çend ew bikim vê mijarê ve girêdayiye kongra me bi şiyara bi slogana yekrêziyê hate darxistin li darxistin yanî armanca vê kongrê yekem car yekrêziya navmala Partiya Demokratîk Kurdistan cîbecî bike pêk bîne ev karê me ewil û karê me sereke karê me herî giring e û erkê ku hatiriye danîn li pêşiya serkirdeyatiya partiya nû yekem ev e kar û îşê me ji dove yanî piştî kongre dawî hatiye pê de dest pê kiriye ku em wê yekrêziya navmala xwe pêk bînin hedefa me ya diduwa ku kongrê her wisa cardin bi yekdengî daye pêşiya me em lêkar bikin ew hêzên ku em dikarin bi hev re kar bikin hêzê Kurd û Kurdistanî bi hev re xebatekî bikin ji xwe pênc partî û grûp bi hev re tensîqekî xwe hene hevbendiyekî xwe hene karê xwe dikin lê em dixwazin wê karî pêşvetir û xurttir bikin ku li Bakurê Kurdistanê balansekî siyasî û rêxistinî pêk were da ku li Bakurê Kurdistanê rastiya civaka civakê pêvajoyê meselen hin çi difikirin yani ew pêvajoya eger zindî bibe rola partiyên din jî tê de hebe ew pêvajo daha serkeftîtir nabe bo vê çi hewlekê we heye berê em dixwazim carek dî bibêjim li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê derfetê xebata siyasî aşîtiyane demokratîk heye ji bo vê yekê ême wek partî em ji tundû tûjiyê ji wan metoda dûrin ev prensîpekî esasî li ber me li cîgeyekê ku xebata aşitiyane imkanên xebata aşitiyane hebe lêfikrandina tundî tûjî nerast e li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ev heye û bi vê ve girêdayî pirsa Sînapxan pirsa we li Bakurê Kurdistanê em dixwazin zûtirîn dem rewşa aram rewşa aşitiyane carekî dî vegere ew rewşa ku di wextê şerê xendeqa da û piştê şerê xendeqa bi ser milletê me re hat milletê me zêde êşand ew şaşiyekî mezin bûn mixabin divê zûtirîn dem li Bakurê Kurdistanê rewşeka aram û aşitiyane û xebateka sivîl û demokratîk pêk be. Kek bayram niha derfeta mezinbûna kara ve xebata we li nav Bakurê Kurdistanê de heye yana çünkü ji bilî we hinek partiyê din jî henin hetana jî xebata dikin lê ya herî pêş HDP û DBP ye hûn ê jî bikaribin xeserxînin yan wek wan partiyana xebatê we jî li bin xebata wan HDP û awana de win da bibe. Xelkekî mezin li benda Partiya Demokratîk Kurdistanê bakurin. Li benda Partiya Demokrata Kurdistanin, li benda dengê û xebata Partiya Demokratîk Kurdistanin eva dikarim mutmanî bi bawerî bibêjim û piştî vê rewşa dawî ev hêvî û pandin lê bend rawestan mezintir û xurtir bûye. Partiyekî kurdewar
پارتیەکی کوردستانی پارتیەکی کو سیاستەکە ئەشتیانە ئارامی و حزورە ملەتی بدە پێشیاخوا divê bide pêşiya vê xelkî û ew erkijî dikeve yekem car dikeve ser milê Partî Demokratîk Kurdistan Bakur û boyeyekê Partî Demokratîk Kurdistanê Bakur zûtirîn dem divê yekreziya navmala xwe pêk bîne û xwe bigîne xelkê xwe û xelkê ku li benda wî ye û ew da ku zûtirîn dem ew balansa siyasî û civakî pêk bêt. گله سپاس که بایرام بو برسفدانا پرسیارین ما سپاس بو برز بایرام ایاز اندامی سرکردیا پارتیا دموکراتا کردستان اجی باکر را سپاس نویسکار کم سر سراو سر چاوا